xwarinên Batmanê mehên zivistanê ji yên havînê cudatir in. Êdî dem ber bi zivistanê ve diçe. Kêwaniyan jî dest bi karûbarên amadehiyê kir. Ayşe Yılmaz'a Kêwanî dibêje em li ser banan bi ciranan re têbahev, bi sohbet û bi kenê him zevzeyan ji bo hişkirinê amade dikin û him ji dema xwe bi xweşî derbas dikin. Havînê em çin bacana dikirin, em tînin ji xwe re hişk dikin, gazê cîna mîna ra jî dikim tenê nikarin. Em alî hev dikin, em çê dikin, em dibin ser serê xênî radixêlin, em çila em dixwin qûtê me yê çila ye. Gurbet Özdemir jî dibêje ev xwarin ji bo zivistanê ye û çêkirina wê hêsan e. Ev bacanê reş em diçin ji pazarê tînin, em tîne malê dikolin, em dine tavê hişk dibe, dema hişk bû em dine hev dibine hundir û çêle dîsa em dikewtînin, em digirin dibine dolma. Pel jî em datîne ser şîveke değişike haziriya me pîreka ye. Kêwanî Helîma Aksoy jî dibêje 50-60 kîlo bacanên sor û reş dikirin û ji bo zivistanê hişk dikin. Valla em çin bacanê reş xwe re dikirin, çin bazarê 5 kîloyî 6 kîloyî em tênin, em ji xwe re qûtê zivistanê em deynin. Em şeş heftek arî hev dikin mehelê de em nikah tenê çêkin. Ev xwarin di mehên zivistanê de li van deveran cihekî taybet digire.